Mamosta digel hatina rejêma Be'es bo Kurdistanê û digel wê dagîrkariyê û ew henekpêkirina wana bi zanistî yanî bi rastî tiştê ku li nikva giring ne wî wextî biha dan bû bi zanistî. Hîç pileka hîzbî heba her tişt bî li nikvana. Kesekê berzanî xwe firût bayê şiya her tiştî bike. Bû min wekû kes Nizam hestek nik min çêbî wextê min ew zordestiya wan a dîtî. Xwendin ber çavên min reş bî wextê min behsê didîtin. Wextê min dît pileka hîzbî yan jî kesekê berzanî xwe difiroşît û dikene pêşengên me û dikene her tiştek. Min digot xwendina ku di bin sîha vana de ya çawa bîtin çi encamê te vê dîna bin. Ji ber hindê bo min weko kes tenê bo roj rabardin gel wana de. Karê xwe yê siyasî hêdî hêdî bikeyn û rojên xwe borînîn ne xwe parêzîn nekevîne davêt wana de. Karê xwe ji ber hindê karê siyasî û hişyariya siyasî demê li nik me çêbûy Sala 79 gel serheldana şorişa Îranê yan jî ew înqîlaba li Îranê çêbûy û şerê Kurdkujgê yê ku li dijî Kurdên Rojhilat hatiye destpêkirin, ew deng û bas gehiştine me û hindek kadirêt hêjayêt qiyada mueqet ku rastewxwe dijî wî karî bûn. Em wesa perwerde kirîn ku ev karê tête kirin yê dûr e ji kurdayetiyê. Kurdkujî û kurdperwerî pêk ve nabît. Ji ber hindê yekser bîra min tê ez çûme nik hevalê dixwe bêt ku em pêk ve hingî di nav partî de min gotê bira ez bi xwe rê ve partî nînim. Me hemiya pêk ve biryar da ku em dê dest ji kar kêşîn. Heta we hevala gote min em hez kin ku tu bi xwe dest kar kêşana me binivîsî. Her hingî me bîra min tên min bi xwe bi destê xwe ya nivîsî û min gotê wekû siyaset em kurd în bes wekû siyaset û karê siyasî em heta vêre li gel hewe hatîn û li êrê ev rû pê ve em neşîn berdewamiyê karê xwe yê siyasî bidin gel hewe. Temam hêdî hêdî tu zanî mirov bîte genc û hêdî qonaxa amade ye em ketîne tê de û bajêr re û têkeliya me digel xelkekê cuda hate kirin û dinya me cîhanbîniya me berfiretir lê hat. Em hatîn Duhokê heta şeşê ez çûme beşê tu zanî piştî çarê mirov çî du beş hebûn beşê zanistî û beşê edebî. Ez çûme beşê zanistî. Piştî şeşê ez hatime wergirtin evê dî meha teknolojiya. Meha teknolojiya demê ez hatiye wergirtin. Ez dixwazim yek tişt amaje pê bidem. Me mamostayek hebî wî wextî ku em amadeyê gotê Mihemed Behaeddîn mamostayê me yê erebî bû. Navê min kiribî Elî Şerîetî. Hindî erebiya min a baş bû li ber Quranê û evê diyê û digote min evê diya te jî weko farisî ew diyalekta tu pê tax bî jî yan jî devoka te zêdetir nizîkî farisî ye û niza ka wî çi mebestê dî pê hebûn. Carekê bûme dariştinekî ne înşaekî ne bi erebî. Hinek evê diyeka siyasî pê vebî. Min jî çi dilê min dabî. Min xalî kir. Erebiya xwe ya wê bî. Demê hatiye jûrê roja paştir evê diye temiya dane vê kaxezê tu dane vê ka yekê çû ya min nedaf min. Jî gotê mamosta ka min gote min paşî. Demê biye biye bên vedan gote min ka were were. Ez bir me wê ve gote min tu yê dînê çi çi te nivîsî. Min jî gotê boç mamosta got ma tu tu nabînî dewr û berê me. Min got mamosta min nabû te nivîsî. Got ma ne tenê nabîne. Hema vê gavê bêjne min kabîne kê çawa nivîsiye. Dê çi bêjimê? Got min evê diya te dirand û havêt. Got te dizanim te çiya nivîsî. Heke weko maf jî bît yanî bi rastî mafê te wî wextî li ser sihê bû dariştin. Ez şêm sihê bide min. Bes. Bes ketiba destê vana te jiyana xwe de careka dî dinya nedidîte ve. Xilas. Min jî gotê bibore we bê. Muhîm mamostayekî gelek hezkirin yanî bi hezkirin û wekî babekê ev şîrete li min kirin gote min hişyar be. Hişyar be, hişyar be ewa tişta neke. Min gotê baş e. Hêdî hêdî wextê em ez çûm me her teknolojiya ez çûm ku bes tu zanî cengê Iraqê û Îranê jî bî. Me got demborandin baştir e ku Çîn sibehî bikevîne evê yekê û belê. Rêk xist 84 û 85 û tu zanî salê xwendinê du sala evê diya pêk ve girê didan. Demê ez çûy min berê xwe dayê û ser û berê wana û taybetî rêkxistina partî gel hêdî hêdî aktîv bû karê me me jî evê ketîne nav karê rêkxistinî de berdewam çalakiyên me hebûn. Min biryar da ku ez xwendina xwe bihêlim û bêm biçim bibime pêşmerge. Min dî mahiya 84ê xwendin hêla. Ez hatim çûme evê dî. Çûme Harîkê. Ez pêşkê çûme nik xizmên me Hezarcûtî. Xizmekê me carekê gote min were dê çîne nik axayê me. Gote dê çîne nê erşetwa belkî gote çareka dî bibînin û kuliyeka dî û min gotê na ema got mihîm ez birim camêr ez gel çûm min jî nedît bîn çi cara çû em çûyne wêrê bîra min têt Em çûne nik wana û ew xizmê me jî li gel axift got ev e xizmekê me ye, eger tu çareyeka baştir bû bibînî yê dibê dê xwendina xwe hêlim. Ew jî gote me gencekê wekî te mixabin yê xwendina xwe pêlî tu gelek hez pal dam ku berdewamiyê bidemê. De min merema min tiştek dî bî ne tenê xwendin hêla merema min zêdetir ku biçim karê xwe yê rêkxistin yan jî pêşmergatiyê bikem. Gote me eger tu bimînî em şên harîkariya te bikin bes ev sala lê çû der bû sala bihêt kulyeka eskerî yan jî ew yek kulyet şorte me ew şiyanê te hindek cara xelkê xwe danînê. Her enî xizmêt xwe li Hizarcûtî li wêrê bimîne bû çend heyveka heta pahîza bihêt demê destpêkirina vêdiya xizmê te têne vêre û berdewamiyê berdewam wextê têne êre bila bîra min bîn navê te tê danîne di lîstê de. Min jî gotê baş e supas dê bîr lê kem. Wela ez hat me lî xizmêt me gote min çawa ye min gotê bi Xwedê xizm. Min biryareka dî ya dayî û dê her çi. Hindî gote min neçe we bêdî min got na wela dê ez her çi. Min li wê rê biryara xwe da û ez hatim çûme gundî. Demê ez çûye gundî hingî rehmetiyê Şehîd Azad Serûkanî berpirsyarê me yê rêkxistinî bî yê Partî Gel. Yanî li gel hatina Partî Gel piştî 79ê mesela taybetî ew kadirêt ku me peywendî digel de heyet qiyada muweqet bara pitir ji wana layengirêt Partî Gel bîn yanî layengirêt wî baskî bîn çimku ev êdî çêbî te dît înşîqaqek çêbî yan jî cudabûnek çêbî di nav kongira nehêya partî de. Bara pitir ji wa kadirêt ku me dîtin û peywendiyên me digel em wasa perwerde jî kiribîn ku ev baske zêdetir baskekî pêşkeftinxwaz e û kurdperwer e û dûyre ji hindê ku kurdkujiyê û nizan tiştê wesa kurdperweriyê pêk ve girêden û yan jî zêdetir wêneyekî aşûpî bo xelkekê çêbikin û navê kurdayetiyê em jî gelek xwîngerm û Ez çêm bêjim zanabîneke wesa jî nik me çêbibû ku reş û spiya baş jê cuda keyn. Belê. Demê ez çûye gundî min Azad hatenî me gote min wek me bihîstî êdî êdî baregayekê Partî Gel destpêka 85ê bî. Baregayekê Partî Gel dihête Kurdistanê dê be li Kurdistanê vebîtin. Bes kengî û çawa hêjta biryara dîmayê nehatiye dan. Me jî berdewam karê xwe dikim. Bi gotê her wextê tiştekê wesa çêbû ez poyê amade me. Got weko ev êdî çend heval hat bîne destnîşankirin yekê ji wan ez jî bîm. Gote min tu yê amade be her wextê me gote te dê çîn. Paşê hêdî hêdî heta dîmahîka sala 85ê yekem barega li devera Şûşaniyê Partî Gel hatine navberey cot berî hingî li navberey Cewqet dabîn. Yekem bere ev ê di baregayê me ku hatiye vekirin devera Şûşan dîmayîka sala 85 hate vekirin. Ew şanda yekê ya hevalên me ev ê tu zanî her karê me hemî bi nihênî bû gelek hevalên me wî wextê di zîndanê di partî de bûn û yanî pesteka geleka mezin ser hevalên me hebû. Şilayekê ev ê diya rejêmê û li derve jî ev ê diya Partî yanî bi taybet hindek kadirê diyarê wana yan hindek kesên diyar hebîn wî wextî bi rastî gelek hevalên me têşandin û gelek hevalên me mecbûrî hindê kirin ku xwe radestê rejêmê bikin yan jî hatine berzekirin, hatine şehîdkirin. Belê belê ew ew evê dî hebû. Demê hevalê destpêkê çûy zêdetir wekû berpirsyarê rêkxistinê devera birin. Êkê ji wana mesela li devera me wî wextê heval Azad çû. Çûn xwe gehand çûne baregayê me li Şûşan. Demekê man hat nebe. Wextê hatiye ve gote min bû wecba duyê xwe amade ke. Ew heyva du 85ê çûn. Zistana 85ê ew çûne wêrê. Ez jî amade bîm wela meha destpêka heyva gulana 1985ê evê diyey bû min hat gote min yê amade be sibehî dê çî bû devera nêrwe rêkan û yan jî layê hêtîtê wî wextî li gundekê gundê şîviyê hindek hevalên me got li wêrê dê ku dibînin û dê çin bû xakurkî bû pê devera xakurkî bû pêşmergatî. Me jî karê xwe kir û hindek heval û dost û evê dî agedar kirin. Min gote hal mesele ve ez dê çim. Mala me jî me agedar kir. Min gote tiştekê wisa hey. Em çûyn bû wekû pêşmerge em rawîn bi rê keftîne çûme wêrê em bîne nizîkî 10 hevaleka. Em demê gehiştiye baregayê me li zûmekê bît gotê hûrê. Kete quntara çiyayê reş layê bakûrê layê bakûrî be li nav dola Xakurkî de. Em gehiştîne wêrê piştî hindek pisyar û evê dî me hatiye kirin. Gote me tu dixwazî bimînî yan vegerî karê rêkxistinî bikî. Min got ez jî hatîn çi dibêjine me ez dê wê kem. Gote me em hezkên tu bimînî. Min gotê baş e. Piştî wê ema me wekû pêşmerge me dest bi karê xwe yê pêşmergatiyê kir li wêrê. Em hatin gehiştîne bin Serûkaniyê, me diviya hevalê pêşiyê Azad Rehmetî bibînin, Azad Serûkanî. Min gote hevalên we te şarezatir bîn biçûyî wa gunda, gundên me tu zanî harîkê wara gundên nizîk in yê pêk ve. Em çûn dewarek gel me dabî bara barê dewarê me bara pitir Ev ê diyê ti ragehandinê bîn. Rojname û govar û tiştê wesa. Belê çapemenî bî. Gote me hevalên min gote hevalên wiha bara gundê Serûkaniyê her dem mefrezê di partiyê dilê. Gundeke xweş e û xelkekî ev ê mêvan dost e. Ev gundeke ta radeyekê jî yê ev ê diye dûrî destî deselatê ye rîbar û ev ê di mabeynê de ber hindê têne wêrê. Gote min pa çi bikeyn? Em çûn min gotê were dê çîne nav goristana gundî, goristaneka geleka mezin a li beramber gundî hey li ser kaniyê wê ve. Me hevalên wiha dibire wêrê qul se kavilkê dibêne niza seyîde hew se çiye li wêrê. Ewan kavilkekê hey daristaneka mezin gel hespey me hebî me digotê hopî min gotê hevalên wiha ez dê çûme gundî tu li vêre be. Ne wê got edê min gotê ne tu naçî. Tu bê girtina zan dê çi dê. Min hevalên wa têla wêrê min got ez dê çim sehkemê ku dê çawa azad peyda kem. Dûrê saet du du nîvê şevê ye. Ez rabîm hêdî hêdî çûm min nedizanî tiştê herî zêde ez lê tirsiyam. Min got neke hevalê azad wa yan jî mamê bî wa sax bin. Çimku saz çi zimana nizanît. Hema te Dê xurî yan şerê wî kir dê xelek hişyar bît. Wextê xelek hişyar bî ev em aşkira bîn. Ez jî gelek hişyarî hêdî hêdî çûm çûme nizîka malê wan min berê xwe dayî mefrezek kesekê li ser banekê tê dû çît. Min ev min dirêjî jiya nivîsî. Min zanî mefrezeka pêşmerge ye. Banekê li wê ve îwan. Wekû heres ser bankekê tat û çû. Her wextê pîçek heyf jî bû. Wextê ku ew pişta wî dikevte me ez çar gava çûm. Wextê tat ez rûnişt me xarê. Wextê çû yanî wasa hêdî hêdî min xwe xaniyê wan du lîwan bes du lîwank bûn. Lîwankek ya mamê wî bû êk ya Şehîd Azad wa bi xwe. Dûşkek ma beyna wa bî ewî dûşkî dar dana bîne ser. Ya Divê mamê wî ew jî pê nehesiyên. Yanî çunku mirov nizanît ka kî mêvanê wan e û ka dê çi qewimîtin û ez jî wesa pişyarî çûm heta ez gehişt ket bersivkê, bersivka wan. Çûm pîçek denge dengek ta jûr ve bes min nedizanî çi ye. Babo ez çawa çi bikim? Ez jinka wî û biçikêt wî jî nanasim. Wala min jî Destê xwe li derge da min hingî tên dayê ke li hindav serê min gote min tu kî? Dengê jinkekê hat. Nizanim çek bî, dar bî, çi bî di dest da da. Berî derge veke. Wala min jî gote ez im, ez im. Tu kî? Ma dengê min nanasî feqîrê Miryem bî. Yanî wextê mirov biçîkê şehîd azad. Heresîl azad girt. Berê xwe kemê vê dît ez bêm tivenga azad bîbê. Pîçey tarî bî bes ez bêje çekê tivenga azad bîbê. Azad şehîd azad gazî gotê bila bêt. Hevalê min e. Xwe li pişt wa arka bî cihekî xwe veşardbî. Min jî ew ez herê dengê xwe kêm dike Miryem hewa dengê xwe bilind dike. Wan nizanî çi evê diye feqîrê. Min ev ya ku ew mala bi rex ve yanî deng dergê tu mîtreke ma beyna wan. Min nedibiya kes pê biheskêt. Axir min got Xwedê ev jinke dê min kujît pê ye dê dê wala paşî baş bî şehîd Azad zû hay dengê min bî gotê were ma bijî wa cilk û wa pêlava wa vê diyê ve çûm. Çûm cihek çêkir biyê taybet şehîd Azad çûme wêrê ez bî bê berî silava vê diyê min gotê da biçîn. Çiya min gotê hevalekê me ye ewî jî gotê da bi lez biçîn. Hal û mesele ve ye mefrezeka li gundî û duhî jî yê hatî pirsyara mala me kirî kîlvara kîlvara nîne û da biçîn. Miryemê zû hindek nan havête evê diyekê de çend kekê sehevîrkekê û evê diyekê de bûme û hêdî êkêke rêkeftî min gote şehîd ez ê tê çim paşî tu were gote min ne ez ê berî gote çim. Min got mala wî ye ew heş min şarezatir e. Gote wala ew çû paşê ez jî derkevtim axir em wesa çûn baş bû kes me nehesiya. Em çûn gehiştîne hevalê xwe yê nû hat. Her wê şevê me ew hesp bar ve teslîmî radestî heval Azad kir. Ewî cihek bû me destnîşan kir gotê şikefteka li filan cihî dê çine wêrê. Heke ez pê dê şiyam belkî bo hewa xwarinê bînim. Heke ez neşiyam dê bi çîka fireke. Bila bo hewa xwarinekê bînim. Em me li wêrê xatira xwe lêk xwest em çûn. Bawer bike wextê em çû wê şikefta ku wî gotî bo em ê zanî pahîzeka direng e. Kêşa serekî ya bara bi tirş hevalên me yê di partî gelewî mesela mefreza du kesî. Tu binvî Tu nizanî gorî heta heywanek belkî bête endav serê mirovî xwe li mirovî bidet. Tu nenivî du ke mez ew çend şev e em nanivîn du kes têra hindê nakin ku zêrevaniyê bigirin. Her saetekê yê ku ev ê dî. Me jî û wesa sar jî bî em ê di xwe dayî bîn. Hindî em hatîne xwe xewa me nehat. Em ti lerzîn sar bidin. Ne twêriyan agirî jî helkeyn. Agir diyar dibîtin û evê dî. Ew mefreze û evê dî hatin û çûn hevî li wêrê. Her halê heyî em mayn heta dûrê saet 11 rojê min dît Miryem û û dişa wê. Heceta dara feqîra hat bîn. Zanî bî azad got bîyê li filan cihî ew şarezaney xelkê gundî ne. Hatine nikme nanê me dana wêrê û silavek da me û çûn. Ewa Miryemê heval nû hat nasî. Yanî ez ez şêm bêjim ew xebat û ew ked û qurbanî û şoreşgêriya ku li nik şêre jinê di Kurd he çi cara li nik mêrê di Kurd nîne. Yanî ez wextê mirov behsê şepalê di Kurd biket yan jî ewan. Şora jinê di Kurd de bêt wekî Miryemê ka çend mandî bîne, çend derdeserî dîtine, çawa zarokê di xwe xwedan kirine, mêrê di Kurd çi ca neşkin tehemula we edê diya bikin. Bihara sala 87ê yekem mefrezayê ketiye demê hatîbû deverê Kak Siyar û Qadir û Bedel û ev hevalê bêre hemî gel dabîn. Mela Sedîq. Bara pitir badînî bin ez barim dû sê kesê dî hebîn nav dayê te dê dî. Hatin piştî rêkeftina wan û partî. Wextê hatî baregayên me wekû partî gel bo yeketiyê di vekirî bîn. Ewa jî zanî yanî demê hatin wekû baregayê xwe didîtin. Kêşa me we serekî digel hevalên yeketiyê ew bî baregayê me di navbera baregayê di sê partiya de bî yê ku nakokî digel yeketiyê heyî wî serdemî. Ev zehmetkêş wî wextê digote îtîcahê dîmoqratî ew qadir ezîz û ew bîn. Alay şoreş wêrê bî û Hîzba Şuîya Iraqî. Her sê evê diyê di me bîn, cîranên me bîn. Yê herî zêde ku xwe nerazî jî kirê cimaetê di Qadir Ezîz wa bîn. Yê alay şoreş çar pênc kesek bîn, zêde ew nekir. Gel Hîzba Şuî Bi rastî ez çê bêjim xizmeteka geleka mezin û têgihiştineka geleka taybet hebî bo va tiştan. Got her rêkeftineka çêbît em diş nabîn gel her hîzbekî. Êketî jî me çend nakokî jî li gel hebe madem rêkefine li gel partî bila bên bibine mêvanên me û em evê dînîn. Bes ba me gelek pişyarî me gote hevalê têketiyê jî rast e hînê li baregayê xwe bes her tiştekê çêbît em jê berpisyarîn. Tikaye hindek tişta dayîn jî Reçaw yan jî hindek tişta berçav bigirin wextê em beyne hewe filan cihî filan tiştkê hey em pitir hewe şarezayî bigirin. Mühim çar pênc roja mane wê rêşevekê bû dilniyayî çêbûn em çûne baregayê Hîzba Şahî ez ez tenê li gel hatim wekû pêşmergê di partî gel. Em hatîn şevekê hatîne Alka heta ku em geştîne rêka evê dî em hatîn bû rêka Gotê geliyê pilinga li bin baniyê wêrê min me înane wêrê ewa got vêre êrê wê ve em rêket zanîn. Piştî wana wecba duyê hat yan mefreza duyê ya yeketiyê digel Şehîd Azad hat. Rehmetiyê Şehîd Azad Hewramî weko berpirsiyar. Wextê ew hatê ez wî wextî li baregaya vê dîne bîm. Hat heyamekê ma carek wedî vegerya bo Îranê hinde çekî û ew viya bînin. Serê sala 88ê rehmetiyê Şehîd Azad gel 15 pêşmergê dî zistaneka herî giran mêvanên me bîn Xakurkî. Hat bûn dahêne Badîna. Me şev bêriyeka geleka xweş bû ser salê pêk ve Burhan Şehîd Azad çendeha stran û ew hunermend jî bî. Stran û evê dî bû me gotin û û Bîra min tête û hevalê digel de baravtir xelkê germiyan û deverê germesêr bîn. Wextê be ew hind befir dît, wextê em di barega derdikeftîn, ez dişêm bêjim bejneka befirê dirist hebî li derê baregayê me. Dirist destpêka sala 88ê êkê heyvê yan duyê heyva êka 88ê Brûskeyek bi rêya hevalê di Hîzba Şuî bû me hat wekû partîgel ku partîgel û partî jî yê di rêkeftî di hîn çine hîn şên biçine Badîna yanî biryar da partîgel jî mafê wê hey Badîna baregayê di xwe veket. Hevalek me yê hey me digotê Emîn kurdekê me yê Êzidî ye. Ew berpirsyarê me bî. Em heft pêşmergê di partîgel bîn Gel Azad 16 pêşmerge êketiyê mêvanên me ne. Emîn got ev e nameya hatê me 40 çek yê li bêre hey. Bara pitir jî ew tivengêt Keleşînkofêt sînî bîn. Yê gotî bi her şêweyekê bî zîtirîn dem gerek gehîn ne Badîna da ku hevalên me bişên karê xwe bikin. Du wila roja paştir em û wesa rê keftîn gotê eger hevalê Nuhat û Siyamen neçin em bar nakin kesê dî bişêtin va tişta bigehînî te wêrê. Dê çi ken me gotê em ê tu amade ne bes pa rêya yanî sedê 80 rêya mirinê ye sedê 20 ya gehiştinê ye. Em em waş rêya şarezay ne yanî ew e. Demê spêdê em rabiye ve û me du dewar înan înane ber barî û tiştê xwe amade kirin şevê hemî me hazir kir bîn me barê xwe bar kirin şehîd Azad hate derve gotê ew e çi ye dê çi ken Me jî nediya bêjînê paşî me got ma nahê te veşartin kak Emîn gotê wala hevalên me dê çine Badîna. Şehîd Azad gotê diyar e hîn yê me dikene derê. Gotê boç? Got em 16 pêşmergeyê ne dewarekê xaliyê digel me em di xwe re nabînîn biçîn. Çawa du pêşmergê te hewe bi du dewarê barkirî ve û vê befrê dê şên xwe geyîne Badîna. Her gote me neçe me gote dê rêkê taqî keyn, dê ceribîn ka dê xwe geyînî nekîrî. Bawer bike heta me dew barê dewarê xwe bar kirî bosteka befrê ser barê xwe hat. Û bejneka befrê jî ya twêrê da. Min û nuha da rêkê dê. Heyekê serê dewarekê gire em hatin gundek hebî di gotê Şêxanokê nizîkî 300 metreka 400 metreka li baregahê me dûr bî. Xelkê gundî hemî me niyasî. Hatine berîka me gote me dê çi kin me gote hal me got dîne hîn var çiya şareza nînin dê çawa çi em ê neşên heta serî sebî rî barkî biçin dê çawa çi neba dîna me gote dê ceribînin me heta êvarî min û hevalên û hat rê hajût rêya nîv saetê me birî ew jî em gehiştîne bin Wî cihê ku me baregayê me yê kevin lê şîvekê de me nedizanî şîve çi ye. Ez berîkê çûm serê hespekê serê hespê destê min dabî. Ez derbaz bîm min dît hespê me kete di gereka avê de bar be. Bo mirov nabînî ka befre rê ye çi ye. Hema dû serê xwe em çûn. Wextê keftî me divê lezê bikîn dane cem dît. Da zî bînîne der. Me zî dê de hê neşeyn hesp her niqot bî û gereka avê ya geleka kîr bî. Em mecbûr bîn bi her halê heyî me barê hespê xwe vekir û evê dî kir hespî tînîne derê bê bar jî naçît. Yê cemedî ye û patozan kurdan û bar û heme ter bît û sarmayeka wesa qerisît. Me ew tiştê heyî hind careka dî li pişta xwe kirin hindek danane ser barê hêstirê. Em li wê wêrê nîva şevê ye. Em vegeriyayîn careka dî bo barega. Me zanî xilas em neçîn dewarê me keft. Demê em vegeriyay Şehîd Azad got min gote hewe neçin. Me gote bav. Yanî kesê bar nedikir ku em dê bi saxî wê şevê zivrî nebe. Du sê roj pê çûn dinya pîçek bî semal û kurşe, befr bî kurşe, evê dî bî qeşa çêbî. Şehîd Azad me gote Şehîd Azad em hestiyên pêk ve bê. Em got Şehîd Azad got dê pêk ve çîn. Me gotê baş pa da deyne rê. Me wê rojê da rê. Bi rastî demê serkirdê wekû Şehîd Azad gel mirov bin mirovê ji xwe piştrast. Mirovekê heta bêjî li ser xwe û zanabûn yanî her gaveka tavê gelek zanabûn, gelek hestiyarî, hest berpirsyariyê gav mezin dikir beramber her karekê. Em hatîn Wê rojê me da rêkê, em ez şên bêm rêya saetekê hatîn gundkek hebî digot tê spiyare, me xwe gehande wêrê. Roja paştir yanî heta cihê herî zêde wextê piştî ku em hatiye ketîne derbas bî em hatîn gundke du mal hebûn yê di Kurdê Bakur em ketîne nav Bakurê Kurdistanê de ew sinûrê dest kir me birîn em hatîn ketîne nav Bakurê Kurdistanê de. Yekê digotê Hejar weko berpisyarê wê wan pêşmerga bû evê digel Şehîd Azad da. Hejar û hevalekê dî li pêşiya me çûn pa me dewar gel bîn. Geştine wan mala got bîye em dê şevê li bêre bîn. Ew jî têk negeştine. Tu zanî Kurdê Bakur û hevalê di jî Soraniyê digel axivtî. Min dît bî qerebalix wêrê û pêşmergê di jî çûn. Ez û hevalê hevê dî Azad, ez û Şehîd Azad û Nuhat gelêk tatîn. Me wala ez bazîm pa kerxerêke çirê nîne. Tu tu rêkê neşê derkevî. Ez jî zî çûm min xwe gehande wêrê. Berê xwe dikeme qerebalixek li wêrê têt. Ew jinkêt wana, jinkêt wê malê li ber derê xanî kiçeko girtî yê heyet bênê weneke. Wala jî kema rast çûme di xanî ve min gotê çi ye xwe xêr e wekî wana tu zanî bi kirmancî ez gel axiftim. Ewê kiçê ez gote min ev biradere xwest birayê min biqotî silehekê lê det. Xwedê silehekê lê det dê va hemiya kuşin. Berê xwe tiyemê Keleşînkofek ya Rûsya kel ya li binevê dî bin nivînayî naye der û her du jin birayê wê yê ji desta dertêxin. Min jî gotê xwîşka min eva tiştê wisa ew na bîto min gotê me kêşe çareser kir û muhîm hêdî hêdî gote min ne bêje bila ev êdî nekin. Yanî destê xwe dirêj kene birayê min. Hin dît bila me evê dît bê ez dê dê kuşim. We nake. Yanî mirov bi rastî şêr evê dî bî geleka evê cerg bî. Her halê heyî û neyî mehîm min tê gehan min gotê babo Sinkrûn nexwarê kêşa dî xema me û tenê wextê dîtî ku ez pîşik li gel axivtî min gotê eve tivenga me heke pêwîst bû eve bila tivenga min li vêre bît. Wê şevê em hatîn ez û ewan gotin got babo werin berê xwe bikene cihê me xurfeka hindî vê bî bawer bike pitirî 15 zaroka yê tey wa bira du bira ne jin be birayekê bê jin û digel wê xwîşka wan a yanî hemû bes ew jûra hey. Gotê baş e em kîrê bihevînîn mêvana. Ka cih hema hîn pêş neme. Dê werine jûr ba tivê zarokê xwe beyne ser bevrê. Me jî gotê çare çi ye? Ew xwedanê malê kurek li wêrê bît gotê Haşim gote min tu û hevalê xwe li vêre bin pişt vî girî di sê çar malekê diyê tilê bila hevalê te we biçine wêrê. Belkî çareyek bibîtin. Ez zanim hîn jî çi çara nabînin ma çi rê dî nîne yanî eger em mabin de li ser befrê bîn û da wê şevê mirina me sed sedê misûger bî ma de qerisîn. Yanî naqis 20 e. Em wê şevê mayne wêrê muhîm em ewa jî hevalên me jî çûn li wa mala cihê xwe kir. Roja paştir Şehîd Azad û ew heval hatin şarezayekê gel xwe înayê. Me ez û hevalên û hat wê rêkê şarezayî ne bes hind befra hatî dinya hemiya spî ye tu nizanî çi rêk çawa çi. Me gotê te baş kir te şarezayekî na çimku ev rê evê rêkê em bes havînê yê tê re hatî û wextê ne befir ne em zistanê nizanîn. Ewî camêrî Kefte pêşiya me gote min kay siya min Şehîd Azad gote min tu vî rêberî bernede. Em wî gundî bi rê keftîn spêdê jî ew rêber kete pêşiya me ew soza ku daye Şehîd Azad ewî rêberî heta ser sinûr gel me bêt ser sinûrê destkirdê navbera Iraqê û Tirkiye ya navbera her du beşê di Kurdistanê. Ez dame gel wî rêberî gote min nerevît. Yan jî me nehêlî te devê dujminî de. Bi rê ve teqek hate kirin, min dît yê hewla revê den, me gotê xalo. Heta ew cihê me gotî dê li gel me heye. Revîn û ma revîn nîne. Muhîm me me îna. Em geheştîne, em gehandîne wî cihê ku me biyayê yan jî soz daye me heta bêre. Li wêrê me gotê tu tu bi zivre. Çi rê nîne. Em hatin ketîne evê diyekê ew geliyê ê dil bê û li bin zêtê de beramber me jî ew evê diye dijminî ne yê Iraqê. Şeveka tarî û rê jî ya vekirî nîne befir jî ya têt. Em hatin gehiştîne bin wî çiya heta mirov ser dikevîte ê dil bê. Sê dewarê bar yê li gel me. Got, Yên me bar in, ev ê dijî Şehîd Azad hindek cara ew dewarekê we hebê hindek cara siyar dibî bes siyar bîn yê çi fayde neda. Ku mirov li dewarî siyar dibîtin pitir sarma bandorê li mirovî diket. Heke ya biçît mirov pîçê xwe didet û bizavê diket. Enê ez dişêm bêm wê şevê heta em li geliyê Êdilbê hatî. Ser ketiye serê wî çiya, sê cara Şehîd Azad û hindek heval rûniştine xwarê gote em em xilas. Xilas em neşên bihên xilas. Mirî. Hêdî hêdî çîroka û ev êdiya werin gelek nema, werin gelek nema carekê em jî nizanin em kîrê ne. Yanî hema em ê dûv serê xwe diçîn. Carekê min dît ronahiyek cihekê derket. Ez pêşgeh hemiya çûm hevalên û hat dîv hemiya rat hat. Yanî hevalê dî şareza nîne tu zanî. Min got ez bi lez çûm. Min got min gazî kir min gotê şehîd Azad min gotê min gotê eve min agirek dît. Got here. Herin Rebîa Hikmetê bît ya kê bît çi bîtin hema herin bo wî agirî. Me jî nezanî ko çi ye. Bawer bî hema em jî rast çûne. Me qesta wî agirî kir. Em girkekê ser ketin çûne berê xwe tenê 4-5 xanîkekê di war wala şansê me derketin cemaetê Hîzbullah Şêx Mihemed Xalid wan cemaetê Tedhembar bi rastî camêra li gor wê rewşê gelek rêz me girt. Em wê şevê mayne wêrê yanî me hevalê xwe ji mirinê rizgar kirin. Yanî taybetî Şehîd Azad hema hat û ket. Me gotê hevalekê nesaxê li gel me. Cihekê taybet e wa camêra baş bû cihekê. Cihê me jî hema em xanîkekê vebîn çawa baran esman hat hat wesa dilop ser serê me hatin. Hîç tiştek nebî. Yanî min ev ev êdiyeka nivîsî. Ez û hevalên wiha di req gînîkekê vebîn hinde nanê req tê de bî. Bû dewara dana bî tê de. Me jî ça çê dikir her ew nanê req me tîna ter dixwar me neza kîfkoyî ma kîfkoyî me li pêçayê dixwar. Heta me dît hêdî hêdî gînîkê xalî dibî. Çi nebî. Em Roja paştir hatin gel Şehîd Azad wa heta gundê bibûre heta gundê Pêndirû hin nizîka geliyê Palan e. Li wî gundî Şehîd Azad gote me ez vêre wê ve rê dizanim. Got rêya diyar e ma dê li deverê jî tu zanî ew deverê te hêne devera rêk nêrwe û rêkan û evê dî. Got wê rê ve metirsî jî Gelek namînît. Çunku ewî hemî dema ew karesata hekarî di nav de bî. Wextê ku em tatên her dawê dikayî Siyamend dikayî nû hat bizanin. Ez çend roja ji çiyayê Govendê bes serê hindek darayê diyar bî, hemî befir bî. Got çend roja ez û hevalê xwe di va çiya re bî me belgê dara û rihê dara û evê diyayê dixwarî wextê karesata hekarî heta em rizgar bî. Hîvîdar în mirin û jiyana me pêk bebî. Me jî gote Kak Azad nebêje ku ev e pêşmergê di partiyeka dîn e. Me soza day mirin û jiyana me pêk beye. Û bi rastî jî heta gelek cara da bêjite hevalê xwe her çend belkî wekî evê dî jî bî da bêt xwezî min du pêşmergê wekî vana heban. Da da min zanîba dê çi kem. Yanî ew tiştê ji destê me hatibe heta bêjî hevalê bi rêz, hevalê ew hevalê ku digel Şehîd Azad jî de xwe ragir û ez bawer im heke biba karê desthelînekê jî, desthelandinekê jî mêrê evê dî bîn, rojê reş bîn. Yanî me wextê xatira xwe jî me ji Şehîd Azad xwestî gelek cara gote me. Got, Xwezî rojeke wesa me yê ku didîtba ku Kurdistaneke azad da û me ev bîreweriye, ev roje pêk ve bîranînban. Mixabin yanî demê şehîdbûna Şehîd Azad bî yan ew roja Şehîd Azad hatî şehîdkirin. Ew nûçe geşt ke me bû me bi rastî nûçeyeke gelek xemgîn bî. Me kadir hebîn û Bara pitir baregayêt me wekî akadîmiya bîn. Hemû êvara yan me semînar hebîn yan jî ew nûçeyên taybet mesela hemû êvara du heval me terxan dikirin ku nûçeyê taybet li cîhanê çi hene em bo hevalêt xwe bêjîn û her hevalekê ka şiyanêt wî de çi hene çawa dikarî semînarekê li ser babetekê bidet. Me demê xwe vala derbas nedikir. Yanî demê karekê taybetî ye barega neba yan xwendin bî yan semînar bîn yan jî ew ebêdiyêt ebêdê danûsandin digel hev em rûniştîne xwe wekû mêzgerd û tiştê wesa zêdetir gengeşe û ew li ser karê siyasiyê me ew. Baregayê me yê partî gel. hatibû naskirin li devera Xakurkî wekû baregayekî Kurdistanî. Hemû partiyêt Kurdistanî tatinê nav wana de hevalêt pkk jî ku taze hêdî hêdî wekû hêzeka çekdar peyda bibû, wî wextî me dikutê karker. Yanî gelek kêm tam nedîtin. Yekem car demê ku me bi duristî zanî baregayekê wayê yê li Dolaxa Kurkê hey, spêde yeka zistana sala 87ê bî demê balafirê Tirkiye hatiye ser baregayê we. Yanî li serê wî çiya li Dola Curciya em di nav dolê de bîn baregayê me dûrê di baregayên me ez şêm bêjim nîv mêtr heta 80 santîma befrê lê bû. Ew ciyê ku baregayê wa lê bi kêmî du mêtrê di befrê lê hebûn. Me bawer nedikir ku çi mirov diçên wê lê bijîn. Heta çend hesêb ke çend sala em ê li beramber wa bî. Ne me rojekê kadiyek dît, ne me rojekê ronahiyek wê rê dît, ne me rojekê nîşanekê wesa lê nebî ku hindek mirov yê li wê rê jî. Baregayê di me jî mesela me heta kareb hebî. Wextê em hatiye Badînan em demekê gelekê xirab de hatîne Badînan. Demê em hatiye Badînan destpêka sala 88ê alo dever wesa aloz bibî. Hindek ew çalakiyê ku ewa digote dastan û evê dîl dêrelûkê û kanî masê û nizanim wî wextê layê Mêrgesorê wana hatiye kirin aloziyeke wesa nav xelkî de çêkiribî û bêbaweriyek wesa çêkiribî çi xelkî çi bawerî bi çi şoreşa nemabî. Me li dastana Dêrelûkê ne jî wek ya Kanî Masê ne jî ya li Hacî Umran. Hêşta em bi rê ve bîn tatîn wextê ewana dest pê kiriye ew evê dêt wesa. Bes piştî em hatiye Badînan me baregayê xwe vekirî bi rastî bû demekê kin em çiyan kar û çalakiyê xwe Gerek kar û çalakiya encam bideyn. Devera Badîna 20 û yan mirov şêt bê jî meha tebaxê de tebaxa sala 88ê zêdetir nîşanê ew ê lehiyê peyda bûn ewî bayê reş bi navê Enfala bû ser devera Badîna. Ez wî demê li Xakurkî bûm wekû pêşmerge. Bes xwe me agedarî berdewam hebûn li ser ewî ka çawa berhevî heye. Mixabin li devera Badîna hîç berheviyek bo berevanîkirinê li wî xelkî yan jî rizgarkirinê yan jî çareyek dîtinê nav rêkxistin û layanê Kurdistanî de nebû. Yanî heta em demê li Xakurkî destpêka Meha heşt, 88ê wextê çûye nik biraderê partî li wê rê yanî bi behsê xwe bikeyn. Hiso Mîrxan hengî berpirsê baregayekê we bû. Me gotê baba hêdî hêdî em ê dibînîn. Enfal berev Badîna hat û eve layê Sîdekan û wana jî berdewam hêrişê tên dihêne ser dola Xakurkê û bêre jî. Gerek me hem ahengiyek gelêk hebît. Kêmî peywendiyê me twasa bin ku bizanîn herêkê ji me çi bername heye sibehî da ew amadekariyê te em dikeyn nebine yanî nebîne falê pîş bizanîn dê çi çên pêk vekê. Bersiveka wesa da me ku me hemî amadekariyê dikirî û me pêdivî bi tiştekê nîne û herin hîn şên bixwe çi bikin we bikin. Gelek ji xelkê me ev ê dîdevanê di wan roja û heta rojekê berî ku bi kîmyabaran bikin devera berêgarê, kadirê partî yê navê wa jî diyar in. Çûbûn nik xelkî gerga min xwe ragirin em dê şerî kîn. Xwe ragirin em ê şerî kîn. Xelk bi rastî hindê yanî wasa bawer dikir. Xelkek hebî bawer dikir heta ku bê rê kirî ew kadirê ku ew biryar jî da yan jî gotiye xelkê xwe ragirin berî hemiya rebî. Erê wala mixabin. Take kes di jiyana xwe de ku min wekû kes xwastî rojekê wêneyekê li gel bigirim Tenê ew Nemir Mam Celal bû. Bawer bike gelê çend deha berpirsyarê têketiyê min ê dîtî yê partî gel heta nûke min nexwastiye gel hîç berpirsyarekê yanî heta di kombîna de yê bi giştiyê hatiye kirin ez ê derketî di nav komê de min ê gotiyê ne. Bes bo min Mam Celal her tişt bû. Mam Celal têkoşerek bû, Mam Celal zanayek bû, kurdperwerek bû, kurdistaniyek bû. Yanî Mam Celal çend Kerkûkî bû, hind Hewlêrî bû, hind Badînî bû, hind Amedî bû, hind mirov şêdbêt Mehabadî bû, hind Qamîşlûyî bû. Mînakeka geleka ev êdî wextê Kobanê li bin wê wê bombebaranê de wextê me yê wekî Erdogan gazî dikir dêkevît û dêkevît. Mam Celal navê neviyekê xwe bikete Koban û dîtina wî bo dinyayê û bo siyasetê û heta bo têkeliya navbera civaka û xelkî de dîtineka taybet bî. Yanî kurda ez dişêm bêjim hingî têr yê xarî wextê rehmetî Mam Celal li Bexda hingî jî gerantiyek yan jî dilniyayiyek li nik miletê me hebû hindî Mam Celal wêrê. Êketî hingî êketî bû, hingî xelkî hizirek bû dikir ku weko êketiyeka pês hindî Mam Celal yê sax û şiyay deng bi reng deng û reng rolê xwe bibînît. Hîvîdarên ku berpirsyarên nûkeyê têketiyê, berpirsyarê ew ê rêbazê bi diristî bigirin. Bîr hindê bikin ka çawa dê çarenûsê xwe li gel çarenûsê gelê xwe girêdin. Bîr li hindê bikin ka çawa dê wan nakokiyên navxweyî berjewendiyê di kesî bila bidene layekê. Ev em weko Kurd tenê wê dişên yan weko Yekêtî tenê ew take rê ye ku em bişên careka dî bibîne hêzeka karîger. Nêrîna min her deverek yan her welatek ku her welatekê yasa tê de serwer nebîtin, yanî sîstema daristanî, nav daristana we erebî dibêne hikmil gabe, hêdî hêdî tê de cihê xwe digirît. Kurdistanê jî mixabin heta evro reşnivîsa destûrî ya çenta de tê tu çît ku destûr maka yasaya ye û li hemû dinyayê yan ew welatê ku me dîtî û heta evro jiyana mesel pêşkeftî de eger mafê hawelatî û erkê hawelatî bi şêweyekî yasayî nehate destnîşankirin, Bêguman dê bine bêdî. Yanî ew hawelatî neşêt yanî wekû tak xwe tê de bibînît û dê hêdî hêdî evêdiya berpirsyariyê re wekê wextê tu mafê wî nedeyê mecbûr nîne erkê xwe bi cih bînîtin. Vî welatî heta nûke mirov nabînîtin taybetî li ser astên bilind hest pendê kiribîtin. Yanî ew berjewendiya netewî nedaye pêşke berjewendiya kesî yan binemalî yan xêlekî. Heta em nebîne kurd û bîr li berjewendiya gelê xwe yê kurd nekin berî her tiştekê, ev gele çi umêdek nîk vî gelî çênabîtin ku careka dî wekî berê kevîte meydanê û hewl bidetin qurbaniya û berjewendiya bidet. Yanî em hemû dizanîn şerê DAIŞ de û çend dirêjaya dîrokê çend qurbanî hatine dan wextê wekû ebêdiyekê ew ked û qurbanî hemî pavê de çûn. Ew dubare kirin û sêbare kirin bêomêdiyeke mezin xelkî çêdiket û heta ku hêz û rêkxistinên me jî hûsat nakok bin û dûr bin berjewendiya gel û welat, ez bawer im bê ev ê bêomêdiyê neşêm zivirîn nebe û gencên me hêdî hêdî yê dibine qurban û welatekê ku genc jî ku wekû paşeroja gelan e tê de neman ew hêza karîger tê de nema gelek zehmet e bişêt heng pêngavekê jî biçîte pêş.